Bi sedan koçber ku piraniya wan Venezuelayî ne hewl dan derbazî nav axa Amerîka bibin ji yek ji sinûrên navbera Amerîka û Bakurê Meksîk bi navê Ciudad Juarez da ku daxwaza penaberiyê bikin. Welatiyên Amerîka Başûr demê nîvro li ser pira navneteweyî ya Paso del Norte Santa Fe kom bûn, yek ji pênc pirên ku Juarez bi axa Amerîka ve girê dide. AFP piştrast kir ku hatina wan bi egera gotgotekê ku xuya dikir bi helkefta roja koçberan rê li wan nayê girtin. Bê hêvî ye. Mêrên wekî van e ku dixwazin ziyanê bigehînin xelkê û em yên xwedî zarok ku jiyaneka sext bi rê ve dibin, divê li ser cadê para kom bikin da ku xwarinê bixwin. Ew derfetê nadin me. Bi sedan kes ketine nav pirê û pêdagirî li ser derbazbûnê dikirin ku piraniya van kesan dixwazin biçine Amerîka û kar bikin. Bêguman desthilatdaran bi protokolekê rê girt û karmendên ewlehiyê jî ew hêle parast. Li gor parastina gumrik û sinûran ya Neteweyên Yekbûyî, bernameya CBP One yekane bernameye ku em dikarin bi kar bînîn bo daxwazkirina penaberiyê li Amerîkayê. Rêveberiya Joe Biden li Sibata sala borî pêşniyara sinûrdarkirinên nû ji bo daxwazkarên penaber ku dixwazin ji sinûrê Meksîk derbazî welat bibin der kir. Ev yek jî wan neçar dike bi rêka bernameyên înternetê daxwaza penaberiyê bikin. Ev pîvane di demekê de hate ragihandin ku serokê Demokrat ji aliyê opozisyonên komarî ve bi ji destdana kontrolkirina sinûran tê tometbarkirin ku ji dema destbikarbûna Biden zêdetirî 4.5 milyon koçber hatine girtin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.